Hûn gudariya Radyo Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Riya Teze nuqte com. Îro şemiyê 27 Gulanê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Serokê Giştî yê Tevgera Goran Newşirîwan Mistefa roja Înî ya bihirî 19 Gulanê li ber nexweşiyê li bajarê Silêmaniyê koça dawîn kir. Merasîma veşartina Newşirîwan Mistefa roja Şemiyê 20 Gulanê girê Zerketê ya Silêmaniyê bo medebûna hejmareke zêde ya xelkê û serokatiyên partiyên siyasî birêve çû. Di merasîmê de her yek berdevkê Tevgera Goran, Berdevkê Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê, Sekreterê Giştî yê Komeleya Îslamî ya Kurdistanê gotarek pêşkêş kirin û behsa jiyana Neçirîvan Mistefa kirin. Berdevkê Tevgera Guran Şorêş Hecî di merasîma veşartina termê Serokê Giştî yê Tevgera Guran Neçirîvan Mistefa de axivî û ragihand ku ew ê ji berî zêdetir ser bicîkirina peyam û nirxên Neçirîvan Mistefa kar bikin û tu caran jî dest ji vê xebatê bernadin. Berdevkê Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê Hakim Qadir jî Teman merasîma veşartinê termê Neşrîvan Mistefa de ragihand ku ev hêvîdar in ku xewna Neşrîvan Mistefa ya bi cîkirina rêkeftina stratejîk bibe rastî heye ku bigihînin yekbûn û yekitiya niştîmaniya Kurdistanê û tevgera Goran. Her wiha evî diyar kir ku niha li ser milê her kesî berpirsyariyeke dîrokî heye û ji bo çareserkirina qeyranên siyasî û darayî divê hemû alî bi hev re rûnin û çareseriya biafrînin. Sekreterê Giştî yê Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê Selhedîn Beadîn jî di merasîma veşartina termê Neçirîvan Mistefa de gotarek pêşkêş kir û ragihand ku xebatek zêde pêşiya wan maye ji xwegirî û rêzgirtinê li xalên cuda di navbera van de ji bo bigihîne encaman. Sekreterê Giştî yê Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê got jî endam û alîgirên goran dikarin dirêjiyê bidin bîr û bawerî û xebata Neçirîvan û bila çûna Neçirîvan Mistefa bibe derfetek ji bo aşîtiyane. Nêçîrvan Barzanî tevî şandekê duşemê 22 Gulanê bi seredaneke gihîşt bajarê Silêmanî û serdana gora Serokê Gihîştê yê Tevgera Goranê Newşirîvan Mistefa kir. Her yek ji Sekretarê Polîtbîroya PDKê Fazil Mîranî û Serokên wî partî Doktor Roj Dûrî Şawiyeş û Dilşad Şehab Nêçîrvan Barzanî re seredana gora Newşirîvan Mistefa li Silêmanî kirine. Nêçîrvan Barzanî li ser gora Newşirîvan Mistefa axaftinek pêşkêş kir û ragihand, Ev ji bona gihandina hevxemiya xwe Malbeta Neşrîvan Mistefa û Tevgera Goranê serdana gora wî kirine. Barzanî di axaftina xwe de ameje bi rola Neşrîvan Mistefa kir û got, Neşrîvan Mistefa roleke mezin di serxistina serhildana gelê Kurd û herwiha nivîsandina destûra nû ya Îraqê de hebû. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê herwiha daxuya kirin ku Serokê Giştî yê Goranê Neşrîvan Mistefa herdem cem wan cihê rêzgirtinê bûye. Serokwezîr Barzanî ev yek jî da zanîn, wî bi nûnertiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî jî ser gora Neçirîvan Mustafa û ji bo giyandina peyama hevxemiyê bi malbeta wî serdana Silêmaniyê kiriye. Piştî axaftina Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî, berpirsê Goranê Omer Seyîd Elî jî di axaftineke kurt de ragihand ku ev hêvî dikin ku pirsgirêkên navbera wê tevgerê û Partiya Demokrat ya Kurdistanê gotûbêj bêne çareserkirin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di berdewamiya geşta xwe ya bo dervayê welat serdana Bulgaristanê kir û pêşemê 25 Gulanê li Sofya ya paytexta wî welatî ji aliyê Serokwezîrê Bulgaristanê Boyko Borisov ve hat pêşwazîkirin. Malpera Serokatiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyeke derbarê wê hevdîtinê de ragihand. Di vê civînê de Wezîrê Aborî, Wezîrê Çandî û Wezîrê Tûrîzmê yê Bulgaristanê jî amade bibûn. Li gorî daxuyaniyê Serokwezîrê Bulgaristanê Boyko Borisov ameje bi rola Kurdistanê di şerê dijî terorê de kir û spasiya berxwedaniya gelê Kurdistanê û qeyremaniya hêza Pêşmerge di şerê li dijî terorîstên DAIŞ'ê de kir. Boyko Borisov her wiha di vê hevdîtinê de behsa qeyremaniya Pêşmerge kir û spasiya alîkariya di hevpeymanan jî kir û daxuya kirin ku Pêşmerge bû ku bi xwîna xwe efsanaya DAIŞ'ê têk bir. Di beşeke din ya doxênî de tê gotin di civînê de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ameje pemanhengiya leşkerî û ewlehî ya di navbera Herêma Kurdistanê û Îraqê de jî kir û da kevşê ku piştî bi dehan salan qurbanîdayînê gelê Kurdistanê biryara wî yekê daye ku referendûmê ji bo diyarkirina qedera xwe li dar bixe. Nûnerê Neteweyên Yekbûyî di civîna Encûmena Asayîşa Navdewletî de ragihand, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bi weke fermî li ser pêkanîna referendûma serxwebûna Kurdistanê agahî daye Neteweyên Yekbûyî. Nûnerê Neteweyên Yekbûyî Jan Kubîs Encûmena Asayîşê de derbarê Iraqê de raportek xwend. Jan Kubîs diyar kir ku di 30 Adara 2017 de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî fermî ji wan re ragihandiye ku di sala 2017 de dê referendûmê pêk bînin. Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres. Di 30 Adara 2017 de serdana Hewlêrê kiribû û li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî hevdîtinek pêk anîbû. Nûnerê Neteweyên Yekbûyî di raporta xwe de mejeb amarên kuştî û birîndarên sê salên dawî de yên Iraqê kir û got, Di meha Çileyê 2014 de 28,023 sivîl hatine kuştin û 52,498 kes jî birîndar bûn. Dîrektorê Ajansa Îstixbarata Berewanî ya Amerîkayê Winston Stewart civîneke Encûmena Nûnerên Amerîkayê de axivî û got, Pirsgirêka herî mezin ya ku piştî DAIŞ'ê hikûmeta Iraqê li bendî ye ev têkiliyên Şîî, Sûnî û Kurd e. Divê hikûmet van pirsgirêkan ji holê rake. Stewart destnîşan kir eger Hewlêr û Bexda li hev nekin, serxwebûna Kurdistanê dê rê li aloziyeke mezintirîn veke û got, Kurdistana serbixwe dê were damezrandin, lê pêwendiya wê bi demê re heye. Her wiha rayederê Amerîkî ameje bi vê yekê kir ku berhemanîna petrola Kerkûkê û rêveberiya wê di siberojê de ji bo Bexdayê astengiyên mezintirîn derxîne holê. Weke din, Winston Stewart diyar kir ku eger ev astengî neyên çareserkirin, Îraq dê ber bi nakokiya civakî wehere. Wisa diyar e ku îsal Herêma Kurdistanê referendûma serxwebûnê Kurdistanê were pêkanîn. Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî ragihand li Şengalê hêzeke hevbaş ya ewlehî ku ji artêşa Iraqê û Pêşmerge pêk tê dê were damezrandin. Heydar Ebadî piştî civîna Encûmana Wezîran konferanseke rojnamevanî li dar xist. Li ser pirsa dereqa siberoja deverên ku nakokiyê rêvebirî û ewlehî hene, Ebadî va bersîv da. Ser deverên nakokî gotûbêj berdewam e. Derbarê rizgarkirina Nînêva û Mûsilê de rêkeftinek heye. Xeta pêşmergeyê ev dê li cihê ku berê li vir bûn bimînin. Ser rêveberiya deverên ser Nînêva ku 2003 de piştî hatina Amerîkayê bi tevgerên pêşmerge guhertin pêk hat, pêwîst e rêkeftinek were kirin. Ev mijar divê bi hevkarî û diyalogê were çareserkirin. Beşek ji vê hevkariyê jî ev e ku li Şengalê hêzeke hevbaş ya ewlehî ku ji artêşa Iraqê û pêşmerge pêk tê were damezrandin. Ev dibe ku li deverên din jî were pêkanîn. Bi armanca avakirina hêza parastina Êzdîxan, Wezareta Pêşmerge bêtir ji hezar ciwanên Şengalê vergirtine û ev hêz niha perwerdaya serbazî distînin. Hêza parastina Êzdîxanê ku ji hezar şervanan pêk tê, 35 rojan perwerdaya leşkerê bistînin. Yek ji fermandayê Pêşmerge Ebdurehman Nûrî destnîşan kir ku navenda perwerde ya hêzên Pêşmerge li Dahokê 15 ofîser û 14 pisporên leşkerî ji bo perwerdaya hêza parastina Êzdîxanê hatine erkdarkirin. Fermandayê Hêza Êzdîxan Heyder Şaşê jî ragihand ku di çarçoweya perwerdeyê de hezar kes beşdarî Hêza Êzdîxan bûne û piştî perwerdeyê Wezareta Pêşmergê dê cihê wan diyar bike. Hêza Heşda Şeibî ji bo kontrolkirina çend herêmên Şengalê ji destê DAIŞ'ê operasyoneke bi navê Şehîdên Şengalê dest pê kirin. Cîgirê Serokê Desteya Heşda Şeibî ragihand ku operasyona bi navê Şehîdên Şengalê qonaxa duyemîn ya operasyona Mehmed Resûla dane destpêkirin û da zanîn armanca van ji vê operasyonê ev e ku piştî ku Nehiya Qeyrevan û Beacî hatin kontrolkirin dê xwe bigihînin sînorê Iraq û Sûriyê. Li gor ragihandineke hêza Heşda Şeibî, gundê Qoçoy yê Kurdên Êzidî yê li herêma Şengalê ji destê rêxistina DAIŞ'ê hat derxistin. Heşda Şeibî kontrolkirina çar gundên din li bakurê rojhilatê Beacî ragihand. Li gor daxuyaniya Heşda Şeibî, hêzên van gundên Bîska Başûr û Bîska Bakur, Hetemî û Qabûsiyê li bakurê rojhilatê Beac kontrol kirin. Gundê Qoço 18 kîlometre ji navenda navçeyê Şengalê ji aliyê parêzgehê Nînêvayê ve dûr e. Berî ku DAIŞ êrîşî vî gundî bike, nêzîkî 4000 kes tê de dijiyan ku piraniya wan Kurdên Êzidî bûn. Qaymeqamê Şengalê Mehmûd Xelîl dibêje, tirsa wê yekê heye ku hêzên Iraqî taybet Heşda Şeibî li gorên komî yên Êzidiyan ji nav bibin, ji ber vê jî bila zû Şengalê derkevin. Mehmûd Xelîl ji BasNewsê re got, Em ditirsin ev hêzên Iraqî û çekdarên Heşda Şeibî yên ku derbazî devera Şengalê bûne bibin metirsî li ser deverê. Mehmûd Xelîl her wiha got, Tirsa me heye ev gorên komî yên ku terorîstên DAIŞ'ê termên Êzidiyan tê de veşartine ji aliyên hêzên Iraqî û Heşda Şeibî ve bên bindakirin û ji nav birin. Qaymeqamê Şengalê bang li Heşda Şeibî kir Şengalê derkevin û got, Bila bihêlin xelkê Şengalê bi destê xwe birînên xwe derman bikin. Hurmeta me ji wan re heye lê bila li Şengalê nemînin. Tê texmînkirin ku li gundên Qoço, Til Bina, Til Qeseb, Siba, Şêx Xidir, Gir, Îzêr û Hatimî gorên kom hebin. Ev gund wê dawiyê ketine destê hêzên Iraqî û Heşda Şeibî. Ji ber êrîşa çekdarê dijberaya Sûriyê û hêzên Operasyona Mertala Firatê bo ser çend gundên herêma Efrînê, ser sînorê vê herêma Rojavaya Kurdistanê şer û pêvçûn çêbûn. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê YPG'ê ragihand ku hêzên dijberaya Sûriyê ku ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve tên piştevanîkirin, gundên ser bajarê Efrînê yê Rojavaya Kurdistanê ve topbaran kirin. Li gor daxuyaniyên Yekîneyên Parastina Gel Yekşemê êrîşî çend gundên yên herêmên Şeybayê kirin. Şervanên artêşa şoreşgeran ku hêzeke ser hêzên Sûriyê Demokratîk ve ye, bersîva êrîşî çekdarên dijberayê dan û şer derket. Herwiha Şemiyê çekdarên dijberayê Sûriyê ku ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve tên piştewanîkirin, êrîşî ser gundên yên girêdayê Efrînê kirin. Hat ragihandin ku çekdarê dijberayê nêzîkî 60 guleyên topê avêtine heman gundan. Di encama vê êrîşê de sê çekdarên dijberayê Sûriyê hatin kuştin û şeş jî birîndar bûn û du şervanên YPG'ê jî jiyana xwe ji dest dan. Piştî kontrolkirina Tebqayê ji aliyê Hêzên Sûriyê Demokratîk ve êdî niha armanca operasyonan kontrolkirina paytexta Xelîfeta DAIŞ'ê Reqa ye. Hêdî hêdî cografya DAIŞ'ê biçûk dibe ber bi tunebûnê ve diçe. Hêzên Sûriyê Demokratîk ji sê aliyan ve tundî çekdarên DAIŞ'ê dûrbêç kirine. Ji rojava şêla Tebqa, Ji bakurê ku navenda operasyonan Eyn Îsa ye û herwiha li rojhilat ve dest bi êrîşên tund kirine. Hêzên Sûriyê Demokratîk ji her sê hêlan ve piraniya gundan ji destê DAIŞ'ê derxistine. Tenê ji du hêlan ve çend gund mane bigihîne taxên Reqayê. Ji hêla rojhilat ve şervanên Hêzê dikarin bibêjin çend gav mane derbazî nav wan taxan bibin. Hinek ciyan tenê du kîlometre mane ku derbazî nav Reqayê bibin. Lê li aliyê bakur nêzîkî deh kîlometre maye. Lema li gor stratejiya şer operasyon Rojhilatê Reqayê hinekî rewestiyan. Ji bo ku ev gundên Bakur û Rojhilat werin kontrolkirin û ji sê aliyan ve derbazî nav Reqayê bibin. Berpirsekê hikûmeta Sûriyê ragihand ku Şam piştewaniya daxwaza Kurdan ya ji bo ne nawendiya îdarî dike. Şêwirmendê Civata Wezîran ya Sûriyê Ebdulqadir Azûz ku serîdana Bexdayê kiriye, da xuyakirin ku hikûmeta Sûriyê dibîne ku Kurd beşek in ji dîroka Sûrî û ev piştewaniya daxwazên Kurd yên derbarê cîkirina sîstema nenawendiya îdarî û Sûriyeyê de dikin. Bi gotina wî şêwirmendî ev bi hebûna Kurdan li Sûriyê serbilind in û destnîşan kir ku di destûra Sûriyê de bi wayî zelal hatiye gotin ku ti cudayî di navbera pêkhatên Sûriyeyê li gor ol, netew, reng an jî ziman nayê kirin. Partiyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê piştî şer û aloziyên şeş sala yên li Sûriyê daxwaza sîstemeke federalî ji bo Sûriyê û rêvebireke herêmî ji bo Rojavayê Kurdistanê dikin. Li çend herêmên Rojavayê Kurdistanê niha rêvebiriyên xweser hatine avakirin. Ev rêvebirî ji aliyê Partiya Yekitiya Demokratîk û hevalbendên wê ve hatine avakirin. Di bihara îsal de PYD kongreyeke bajarokê Rêmelanê li dar xist û pişt re sîstema federaliya Bakurê Sûriyê hat ragihandin. Ji aliyeke din ve Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyê ku di çarçoweya dijberaya Sûriyê de cî digire û danûstandinên Jenêv û Astanayê yên ji bo çareserkirina krîza Sûriyê de beşdar dibe, daxwaza federaliyê ji bo Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê dike. Riya navbera ji Efrînê ber bi Qamişlo û ji wir ve jî ber bi Başûrê Kurdistanê ve vebû. Piştî ku herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê demeke dirêj di bin dorpêça hêzên çekdar yên dijberaya Sûriyê mabû, niha deriyên Efrînê ji nû ve hatin vekirin û êdî tevgera çûyîn û hatinê li pêş xelkê Efrînê û bazirganiyê jî vebûne. Riya Efrîn, Heleb, Minbîc, Qamişlo hat vekirin û êdî Efrîn herêmên din yên Rojavayê Kurdistanê û heta Başûrê Kurdistanê hat girêdan. Vekirina wê riyê li pêş bazirganiya Efrînê derfeteke zêrîn bi xwe re anî. Herêma Efrînê 18 mîlyon darên zeytûnê hene ku berhemên wan yên salane digihîje derdora 270 hezar ton zeytûn ji bilî zeytûnên xwarinê. Her wiha 750 hezar darên hinaran hene ku berhemên wan yên salane digihîje 15 hezar ton. Herêma Efrînê derdora 25 kargehên sabûnê hene ku berhemên wan yên salane nêzî 8000 ton sabûn e ku li Sûriyeyê pir bi nav û deng e. Li bajarê Efrînê hejmareke mezin werşe û kargehên dirûtina cil û bergan hene ku beşeke ji berhemên xwe ji bo dervayê welat dişînin. Dema dorpêçê de bazirganên Efrînê neçar bûn ku kelûpelên xwe bi zehmetiyeke mezin derya Efrîn, Şam, Beyrût, Tirkiyeyê re veguhêzin Herêma Kurdistanê. Devera Çiyayê Tendûrekê ya navçeyê Bazîd Agirî di operasyonekê de sê leşker û cerdevanekê hatin kuştin û şeş leşker jî birîndar bûn. Li gor ragihandineke Walî Agirî, piştî ku sê roj berê wî êvarê komeke gerîlayê PKK'ê li navçeyekê nêzîkî gundê Gulîzer çayê Tendûrek re girtin û çend otomobîl li ser wê rê rawestandin, her wiha pênc barhilgêr û otomobîlên hikûmetê şewitandin, fermandayê hêzên cendirme operasyoneke serbazî li navçeyê encam da. Hat ragihandin di operasyona cendirme, komando, tîm û cendervanan de bi gerîlayên PKK'ê re rastî hev hatin. Her wiha li gorî doxênî pêvçûn derket û di pêvçûnê de sê leşker û cerdervanek hat. hatin kuştin û çar leşker jî birîndar bûn. Hat ragihandin ku operasyona dijî PKK'ê berdewam e. Li Rojhilatê Kurdistanê Kurdan di hilbijartinên Serokkomariya Îranê de guhdarî banga boykota partiyên siyasî yên Kurd nekir û piraniya Kurdan dengê xwe dane namzetê reformîst Hesen Ruhanî. Tevayiya bajarên Rojhilata Kurdistanê Urmiyê, Sînê, Kirmenşah, Îlam û Loristan 4 mîlyon û 544 785 kesan dengê xwe bi kar anîn. Li bajarê Kurdan 66 41 xelk beşdarî hilbijartina Serokkomariya Îranê bûn. 2 mîlyon 841 hezar û 657 kesan dengê xwe dane Hesen Ruhanî, mîlyonek û 403 hezar û 35 kesan dengê xwe dane Îbrahîm Reîsî. Partiyên siyasî yên Rojhilata Kurdistanê ji xelkê xwestibû ku neçin ser sindoqên dengdana Serokkomariya Îranê û hilbijartinê boykot bikin. Berdevkê Partiya Demokrata Kurdistanê Îranê Aso Hesenzede diyar kir ku çûna xelkê Rojhilatê Kurdistanê ser sindoqên dengdanê helwestekî asayî ye û wiha domand, Ne rast bû ku em hêvî bikin ku gel dê bi temamî hilbijartinê boykot bike. Xelk li gorî mercên di nav de ye biryara xwe dide. Çalakvanekî Kurd jî diyar kir ku xelkê dengê xwe nedaye reformîstan lê dane şexsiyeta Hesen Ruhanî û wiha domand, Hine xalên nêrînên Hesen Ruhanî û yên hinek partiyên siyasî yê Kurd hevbeş in. Lewma Kurdan zêdetir dengê xwe dan wî û beşdarbûna hilbijartinan zêde bû. Li bajarê Rojhilatê Kurdistanê dengê Hesen Ruhanî li gorî hilbijartinên berê zêdetir bûye. Li parêzgehê Loristanê 58% dengdêr çûn li ser sindoqan. Li bajarê Urmiyê 55% dengdêran dengê xwe dane Ruhanî. Li bajarê Îlamê Ruhanî 55% deng wergirt. Kirmanşahê Ruhanî 68% dengan stand. Li bajarê Senê Ruhanî 70% dengan wergirtibû. Deng û behsên cîhanê. 23 Gulanê li salona şayî ya Manchester Arena ya li bakurê bajêr dema ku konserta muzîkjana Amerîkî Ariana Grande bi dawî bû, teqîn çêbû. Di encama teqînê de 22 kesan canê xwe ji dest dan û 59 kes jî birîndar bûn. Derbarê bûyerê de Serekwezîra Brîtanya Theresa May ragihand, polîs bûyerê wek bûyereke terorîstî dibîne, ev ji bo hemû hûrgilî derkevin holê dixebitin. DAIŞ'ê êrîşa salona şayî ya Manchester Arenayê ku di encamê de 22 kes hatine kuştin û 59 kes jî birîndar bûne li xwe girt. Piştî lêkolînê diyar bû ku êrîşa li ser cihê konsertê ya Manchester bûye êrîşeke xwekujiyê. Doxînê DAIŞ'ê de wiha digotin, Leşkerekî yê xelîfetê li bajarê Manchester ya Brîtanyayê bombeyek daniye di nava xweçparêzan de. Medyayên Brîtanyayê belav kirine ku navê kesê ku êrîşa li bajarê Manchester pêk aniye Selman Obeid e û temenê wî 22 sal e. Gorî van zanyariyan Selman Obeid sala 1984 a bajarê Manchesterê yê Brîtanyayê ji dayik bûye û zarokê duyamî yê malbeta xwe ye. Her wiha dayik û bavê êrîşkar jî bi eslê xwe wa xelkê welatê Lîbyayê ne. Reutersê pêşemê ragihand ku polîsên Brîtanî du kesên din yên ku pêwendiyên van bi êrîşa Manchester re heye desteser kirine ku berê jî şeş kes hatibûn desteserkirin. Karbidestên Ewlekariya Brîtanyayê diyar kirin ku jineke ku di çarşemê hatibû desteserkirin hat berdan. Di êrîşa xwekuj ya roja duşemê de 22 kes hatibû kuştin ku gelek ji wan zarok bûn. Berpirsiya êrîşê DAIŞ'ê girtibû ser xwe ku hêzên ku dewletên Rojava piştgiriya wan dike Îraq û Sûriyê li dijî wê şer dikin. Ji aliyê din ve Sky News ji zarê îstixbarata Alman ragihand ku êrîşvanê Manchesterê Salman Abedî çar roj berî êrîşa Dusseldorf ya Almanyê bûye. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî êrîşa terorîstî ya li bajarê Manchester yê Brîtanyê şermezar kir û hevxemiya xwe pêşkêşî gel û hikûmeta Brîtanyê kir. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê ameje bûyarên terorîstî li cîhanê dike û tekezî li ser bertekên bihêz û tund li dijî terorê û terorîstan li ser asta navdewletî dike. Serokwezîr Barzanî pêviyekê li peyama xwe bi dawî kir ku careke din Brîtanya û cîhan jî tawanek bi vî awayî nebînin. Komîsyona Karên Derve yê Civata Nûnerên Amerîka bernivîsa ku êrîşa parêzvanên Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ya li pêş Baylozxanayê Tirk ya li Washingtonê şermezar dike pejirand. Endamên Kongresê di rûniştandinê de ser Erdogan û parêzvanên wî rexneyên giran kirin û diyar kirin ku divê ji hikûmeta Tirkiyê hesab were pirsîn. Serokê Komîsyonê Erroyê yê Komerî da zanîn ku parêzvanên Erdogan ev cara sisyan e ku li Amerîka dikevin nav bûyarên wisa. Royce diyar kir ku parêzvanan ji bo azadiya maf ya hevwelatiyên Amerîkî binpêk bikin tevî ku ti provokasyonek tune bûye jî baweyeke hovane êrîşî xwepêşandaran kirine. Royce berdewamî bîr xist ku azadiya mirovan yek ji prensîpên sereke yên qanûna bingehîn ya Amerîkayê û got ku ew ê nehêlin ku ti. tu hikûmetek ji destê wan mafê hemwelatiyan Amerîkî bigire. Endamên civaka nûneran yên komelî diyar kirin ku wan ji bo hesabê wê êrîşa eyb ji hikûmeta Tirk were pirsîn, ji Wezareta Dadê û Wezareta Karên Derve re name şandine û ji endamên din jî piştgirî xwestin. Hin senatorên din jî berî ser bûyarê peyivî bûn. Senatorê Arizona John McCain gotibû ku bûyarên qewimî ne nayên qebûlkirin ku divê baylozê Tirk yê li Washingtonê were dersînorkirin. Wezîrê Karên Derve yên Amerîka diyar dike ji bo biryara dersînorkirinê hîn zû ye. Tillerson dide zanîn ku piştî vekolînê ew ê ser baylozê Tirk biryar were dayîn. McCain ser gotinê Tillerson nerazîbûna xwe nîşan da û got ku çi hevceyî vekolînê ye, dîmenan temaşe bikin bes e. McCain û Sînatorê Kalîforniyayê yê Demokrat Dianne Feinstein hefteya borî derbarê bûyarên Serkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re nema şandibûn. Hefteya borî Şêwirmenda Almanyê Angela Merkel ragihand, Eger destûr nedin ku ji bo serdana leşkerên Almanyê em herin Încirlîkê, em ê ji wê derê vekişin. Hat ragihandin ku Şêwirmenda Almanyê Angela Merkel li Brukselê bi Serkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan re dê hevdîtinek pêk bîne. Û di hevdîtinê de ser vê mijara ku destûr nadin rayedarên Almanyê herin serdana leşkerên welatê xwe biaxive. Merkel daxuyaniya xwe ya beriya hevdîtinê de diyar kir, ji ber ku ew xwedî artêşa parlamentoyê de divê endamên Encûmena Federal ya Almanyê herin serdana leşkerên me û ez ê wê yekê bi wekî eşkere Serokkomarê Tirkiyê re bibêjim. Angela Merkel destnîşan kir ku eger na pêwîst e leşkerên Almanyê ji Încirlîkê derkevin. Erdogan jî beriya ku here Brukselê li Enqereyê li ser vekişîna leşkeran Încirlîkê gotibû, Eger tiştekî bi vî rengî bikin ji bo me ne pirsgirêkeke giring e. Eger herin em ê bêjin oxir be, weke din tiştekî nîne. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsnertiyekî ji her çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporê, her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nûnîşanê em ê rastî hebin. Amedekar û rêvebira bernama ya deng û behsên nû ya radyoya teze Bêlaş Turkiye. Hetanî şemiya tê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.